Esselatu aleyk. Aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Birayên hêja hûn tev bi xêr hatin, xwehên bi qîmet hûn tev bi xêr hatine. Mewlûda me tev de mubarek û pîroz be. Ev mewlûda hanê mewlûda fexrê kaînatê ye. Ê ku Xwedê wî rehmet ji alemê re şandiye. Ev mewlûd Xwedê Teala ji miletê me re û ji temamê misilmana re û ji temamê alema însaniyetê re Xwedê Teala bi xêr û bereket bigerîne. Cizîr di qelbê me de cîkî mezin jê re heye. Lewra di tarîxa Îslamê de ji Cizîrê re cîkî zehf mezin heye. Gava behsa Cizîrê dibe eşqa me re dibe. Lewra Cizîr ciyê eşq û rehmet û bereketê û ilmê ye. Cizîr daîm bi şerefê hatiye naskirin, bi îzzetê, bi namûsê, bi xîretê, bi ilmê, bi marîfetê hatiye naskirinê. Ji ber wê gava em têne Cizîrê em heyecan distînin, eşqa me re dibe. Bilxase di vê esra me yî paşî de, va rojê me yî paşî de yekî weke Şêx Zekî ku li vê dirê ji bo nesreta dînê Îslamê, ji bo îzzeta Îslamê, îzzeta miletê Kurd, şerefa miletê Kurd hatiye şehîdkirinê. Ev jî ji Cizîrê re şerefeke mezin e û ji qatilê wî re jî rûreşî ye. Miletê Kurd di tarîxa Îslamê de cîkî zehf mezin jê re heye. Daîm bi îzzetê hatiye naskirin, bi şerefê hatiye naskirinê miletê Kurd. Miletê Kurd di tarîxê de daîm bi mêraniyê, bi namûsê, bi xîretê, bi îzzetê, bi şerefê hatiye naskirinê. Daîm li dînê Xwedê, li dînê Resûlullah sallahu aleyhi we sellem xweyîtî kiriye. Bi vê şerefê hatiye muşerefkirinê. Ama hinek rûreş dixwazin vî şerefa vî miletê bişkînin. Ev miletê hanê daîm xweyîtî li bin desta kiriye. Li ber zulmê rabûye, li ber emperyalîsta rabûye. Ama îro emperyalîst dixwazin vî miletê ha ji menfeetê xwe re bidine îstîmalkirin. Dixwazin vî miletî ji vê şerefa mezin dûr bikin. Dixwazin vî miletê hanêkê ji zulma xwe re, ji kufra xwe re bikine alet. Ama beyhûde ye ev tiştê ha. Ew ti carî nagihîjine emelê xwe. Lewra ruhê miletê Kurd Qelbê miletê Kurd, xwîna miletê Kurd bi Îslamê hatiye havênkirinê. Ew çiqa cehd û xeyretê serf kin nikarin vî miletê ji vê şerefê dûr kin, nikarin vî miletê ji menfeetê xwe re bikine alet. Ev ecdadê tahir û paqij Ti carî ewladê wan nabine aletê kufr û zulm û dalalet û bêxîretiyê. Ev milet havênê wî paqij e. Ev milet havênê wî bi Îslamê hatiye hevîrkirin. Ti carî kes nikare vî miletî ji Xweda û ji pêxemberê Xweda, ji dînê Îslamê nikarin ji xîret û şeref û namûsê dûr kin. Ji ber vê boş cehd û ewkê dikin. Gelî biraya em li xwe xweyîtiyê bikin. Em tarîxa me tarîxa şerefê ye. Tarîxa îzzetê ye. Em vê îzzeta xwe muhafaze bikin. Xwest çê sê çar heb xayîn û çepela re nekine alet. Hefsarê xwe nexine destê çepela de. Hefsarê me bira daîm di destê Rebbê Îzzetê, Pêxemberê Rehmetê, dînê îzzetê de be. Elhemdullah heta îro me ev şeref muhafaze kiriye, em ji îro pê ve jî vê şerefê lê xweyîtiyê bikin muhafaze bikin. Dînê mezlûma, dînê bindesta dînê Îslamê ye. Xwediyê bindesta daîm pêxember û enbiyayê Xwedê ne. Xweda Rebbê kaînatê ye. Xweda Rebbê vê alema temamê alemê ye. Kî xwe bi zincîra Xwedê girtiye daîm bilind bûye. Kî destê xwe ji zincîra Xwedê berdaye, xwe teslîmî ebd ne pîsê beredayî kirine nizm bûne. Enbiyayê Xweda daîm li ber zalima serhildane. Xwedê waşandiye ji bo xweyî derketina li mezlûm û bindesta. Dînê Îslamê dînê mezlûm û bindesta ye. Tekbîr! Xwedê Teala ji temamê qewma re pêxember şandine. Weleqed be'esna fî kulli ummetin resûla en i'budullah wectenibut tağût. Xwedê ji temamê milleta re qewma re pêxember şandiye. Xwedê ev emrê wa kiriye ji pêxembera re. Gotiye ji qewmê xwe re bêjin, Bira li pey Xweda herin, îbadetê Xwedê bikin, destê xwe ji zincîra Xwedê neberdin, xwe teslîmî taxûta, zalima, şeytana, xerab û çepela nekin. Di tarîxê de daîmî pêxembera li ber zalima serhildane. Binêrin Hezretê Nemrûd çiye Hezretê Îbrahîm li ber Nemrûdê zalim serhilda. Hezretê Mûsa li ber Firewnê zalim serhilda. Hezretê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem li ber Ebû Cehla serhildan û li ber temamê quwê Rûm û Sasaniya serhilda. Her kesî di zemanê xwe de li mezlûm û bindesta xweyîdî kirin ew gihandine izzet û şerefê. Kî xwe bi vê zincîrê girtiye bilind bûye. Ereb berê qewmekî bindest bûn, qewmekî zelîl bûn, qewmekî cahil û nezan bûn, ji temamê qewm û mileta li paş mabûn, zelîl bûn ji zulma Rûma û ji zulma ji zulma Îraniya re, Qeysera re Bûbûn alet. Ema Xwedê pêxemberê xwe di nav wa de şand Hezretê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ev pêxemberê rehmetê ji wa re şand. Wexta xwe pê girtin li pey meşiyan bûne mezinê alemê. Bûne muellimê alemê. Bûne seydayê alemê. Dersa ilm û edalet û marîfetê û heqê û hîdayet û îzzetê nîşanî alemê dan. Tirk berê miletekî koçer bûn, bindest bûn, perîşan bûn, cahil û nezan bûn. Ê weke Osman Gazî bayraqa Îslamê bilind kirin, bayraqa cîhadê bilind kirin, li dînê Xwedê xweyîtî kirin, destê xwe avêtine zincîra Îslamê, Xwedê wa bilind kir. Bûne mezinê alemê 600 salî dinya di destê wa de ma. Wexta ku destê xwe ji zincîra Xwedê berdan, Xwe teslîmî însanê weke xwe kirin, hefsarê xwe xistine destê cahil û nezan û çepela, xistine destê Avrûpayî ya emperyalîsta, nizm bûn, nizm bûn, nizm bûn heta ji tarîxê rabûn. Kurd ew jî berê qewmekî nezan bûn, cahil bûn. Gelek kêmasiyê wan hebûn. Berî Îslamê. Xelqê wan ji menfeetê xwe re îstîmal dikirin. Van milûka, zalima, dewletê Rûm, Bizans, Îraniya wa ji menfeetê xwe re îstîmal dikirin. Ama ê weke Selahedînê Eyûbî bayraqa Îslamê bilind kirin, bayraqa cîhadê bilind kirin, li ber emperyalîst û zalima mucadele kirin. Xwedê wa bilind kir, bilind kir, bilind kir bûna mezinê dinyayê. Tekbîr! Eyyûbî împaratorlixî anîne wicûdê wan emperyalîsta ji emelê wan tev beyhûde birin. Emelê wa tev xistina avê, wan di behra de fetisandin, mezlûm û bindest ji zulma wan ji şerrê wan muhafaze kirin. Ema piştî destê xwe ji zincîra Îslamê berdan, bindest bûn. Berepaş hatin, kêm ketin, îro em halê xwe dibînin. Çare Îslam e, çare Xweda ye, çare Resûlullah e sallallahu aleyhi ve sellem. Başqe çara me tine, rêke însaniyetê ji vê pê ve tine. Însanê xwe bi Xwedê bigire wê ezîz bibe. Men kane yuridul izzete fe innel izzete lillahi cemî'a. Kesê xwe izzetê bixwaze, izzet li ba Xwedê ye. Çunku Xweda Rebbê kaînatê ye. Xweda nesreta kî bide ew bilind dibe. Kes bi xulamtiya zalima, bi xulamtiya emperyalîsta bilind nebûye, kes bi wê bi şeref nebûye, ê xwe teslîmî wa kirine daîm û rezîl û bindest bûne, koletî kirine daîmî ji zalima re. Ema ê xwe bi Xwedê girtine bilind bûne tarîx vê nîşan daye. Lewra Îslam dînê Rebbê kaînatê ye. Çare receta izzet û heqiyê Îslam e, Îslam. Xwedê îro ev dînê bi şeref daye me. Xwedê îro ev pêxemberê izzetê daye me. Xwedê îro ev dînê rehmet û şerefê daye me. Elhemdulillah em musulman in. Elhemdulillah me Xwedê nas kiriye. Elhemdulillah ev 1400 sal e em li pey Resulullah in. Ha. Ev ji me re bes e. Ji wexta wexta me li vî dînî xweyîtî kiriye em bilind bûne. Me kengî destê xwe jê berdaye em nizm bûne. Em eqlê xwe bidin serê xwe, bira şêxê me, axayê me, malê me, zanayê me, eqilmendê me, bira xweyîtiyê li qewmê xwe bikin, nehêlin qewmê we bikeve destê serserî û zalime û xeraba. Xwedê wê roja qiyametê hesab ji wan bipirse, lewma ew şivanê vî miletî ne. Ew xwediyê vî miletî ne. Xwedê wa kiriye şivan ji vî miletê ha re. Bira li pezê xwe li miletê xwe xweyîtiyê bikin. Bira ji zaliman netirsin, ji serserî û çepelan netirsin, ji zulemperyalîstan netirsin. Lewra Xwedê bi wa re ye. Xweyîtiyê li miletê xwe bikin, wê Xwedê jî xweyîtiyê li we bike. Hûn xweyîtiyê li miletê xwe nekin, wê Xwedê izzet û şerefa we bêxe bin piyê çepel û xeraba. Hûn heyf in, ev milet heyf e, ev miletê hanê kê Xwedê win jê re kirine şivan, Xwedê izzet û şeref daye we bi vî dînê ha, Xwedê ev dîn de kiriye qismetê me teva, em tev de xweyîtiyê li vî miletê, vî miletê ezîz û vî miletê qenc em lê xweyîtiyê bikin, havênê vî miletî paqij e. Ev milet xira nebûye, çi ew kêmasî hebe di me de ye. Me xweyîtî li miletê xwe nekiriye, miletê me îro ji paş ve maye, îro perîşan bûye, îro bi hev ketiye, îzzet û şerefê. Xwedê Teala ev izzet û şerefa daye me, hindik maye ji destê me here. Aman heyf e, aman heyf, aman heyf! Hay ji xwe hebin, hay ji vî miletê hebin. Wellahî miletekî di dinyayê de weke miletê Kurd paqij tune ye, bi izzet û bi şeref û bi xeyret tune ye. Ev milet miletekî heyf e. Em lê xweyîtiyê bikin, tifaqa vî miletî çêkin, em bi hev re îtîfaqê bikin, destê xwe bidine hev, em vê miletî bi destê xeraba ve, bi destê çepela ve, bi destê deza ve, xeraba ve bernedin vî miletî. Wê roja qiyametê ev milet li ser me bibe dawecî, ev milet wê dest bi berstika me bigire li huzûra Xwedê, wê bê ey şêx, min ewqa qîmeta te zanibû min destê te maç kir, te çima li min xweyîtî nekir, tu çima ji sê çar heb diz û xerabe tirsiyayî, te xweyîtî li min nekir, te min bi destê diz û xerabe ve berda. Ey axayê vî miletî, ev milet îtaeta we dike, destê we maç dike, qîmetê dide we, bi xebera we dike. Wexta hûn li vê miletê xweyîtiyê nekin, wê qiyamê roja qiyametê ev milet bi berstika we bigire li huzûra Xwedê. Gelî mala, gelî şêxa, gelî axa, gelî mezinê eşîra, em bi ser hijê xwe ve werin. Em li mê miletê bi namûs û bi xîret xweyîtiyê bikin. Em qîmeta miletê xwe bizanibin. Em vê miletê bi destê xerab û neqenc û cahil û nezana ve neberdin. Xwedê Teala di Quranê de dibêje, La ikrahe fi'd-dînî qed tebeyyene r-ruşdu minel-gey femen yekfur bit-tağûti ve yu'min billah feqed istemseke bil-urwetil-wuthqa lenfisame leha. Dibê zor di vî dînî de tine. Qediye, temam. Zor di vî dînî de tine. Ev dîn dînê însan bi îrada xwe wî dineqîne ji xwe re. Lewra ev dîn weke zêr e. Zêr meriv bi zor dide xelqê. Her kes li pey zêr digere. Lewra zêr tişkî bi qîmet e. Ev dîn jî dînekî bi qîmet e. Ne hewcî meriv zorê li xelqê ke vî dînî bi zorê bide qebûlkirin. Kesê ku li ber taxûta rabe qebûl neke ê ku serê xwe ji Xwedê re netewîne, serê xwe divê meriv ji wan re netewîne. Kesê xwe bi ben û werîsê Xwedê bigire ti carî pişta wî nayê erdê. Ev fermana Rebbê me ye. Ji ber vê nakê Xwedê Teala di ayetkî de dibêje ez vê jî bêjim û bes e. Dibê la ikrahe fiddîn. Xwedê di Quran de dibêje Ve la terkenû ilellezîne zelemû fetemessekumun nar. Xwe nedine kêleka zalima wê agirê Xwedê ji wan re hazir kirî wê bigire we jî. Îro binêrin hinek rûreş cîkî weke Xezze ev qas zulm, perîşanî, zarok, pîrek têne qetliamkirin. Hinekê ku emperyalîst ya wa derxistiye wan kirîne ji îro gava tu behsa Xezzê dikî dibê ka heqê Kurda li ku ye. La ew wexta tu heqê Kurda bixwazî gere tu terefê mezlûma bigirî, wexta tu hevalê mezlûma bî gere tu terefê mezlûma bigirî, gere tu li hember zalima bî. Îro Xezze zulm lê dibare. Li ku dirê mezlûmek hebe divê mezlûm terefê hevdû bigirin. Xwe nedine kêleka zalima. Tu îro gava terefê zalima bigirî, wê Xwedê agirê ji zalima re hazir kirî tê jî tê de bişewtî. Îro Yehûdî zalim in, Siyonî zalim in, Amerîkalî zalim in, Ewropalî zalim in, daîm xwe li xwîna bindesta fir kirine. Va li ber çavê me daîm bombayê wa bi ser me ve dibarin. Li Iraqê bombayê kî bi ser me vedibarin? Ne Amerîka û Ewropaliyan e. Li Sûrî zulm bombayê kî bi me de dibarin? Ê wan e. Li Xezzê bombayê wan dibarin. Gerek e em miletê Kurd, miletê mazlûm, miletê bindest lazim e em terefê bindesta bigirin, lazim em terefê mazlûma bigirin. Gerek e bi malê xwe, bi canê xwe, bi xwîna xwe, bi her tiştê xwe lazim em xwe bidin terefê bindest û mazlûma, em xwe nedine terefê xwînfir û zalima. Em piyê zalima maç kin tiştekî nadine me. Em nagihîjine ti îzzetê. Sadece em ê di bin de biyî destê wa de biperçiqin, wê me ji menfeetê xwe re îstîmal bikin, em ê yardima Xwedê winda bikin. Çunku ê ku xwe bide terefê zalima, Xwedê agirê ji zalima re hazir kirî wê wî jî tê de bişewitîne. Ji ber vê nakê gelî biraya rê kufşe ye. Xwedê Teala li me bê rehmê. Xwedê me şiyar bike. Xwedê me bi destê xerab û zalima ve neberde. Xwedê xîret û şerefê bide me û Rebbê alemê bike ku em daîm li xîret û şerefê xweyîtiyê bikin. Belkî min dirêj kir Xwedê Teala selametiyê bide me teva. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Hûn teva manê Xwedê bin. Xêr û silamet ser çavê me re hatin. Xwedê Teala me tev de we tev de temamê miletê me û temamê însaniyetê mezlûm û bindesta muhafeze bike. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.